Merhabalar. Ben avukat Berfin Yalçın. Merheba. Na dinya de seba me heminan çiyê tewr qîmetinî domanê ma yê. Eke ma raşta zî domananê xo ra hes kenî û qîmet danê înan, gelo ma qanûnanê ke seba înan ameyî viraştiş, muqaveleyanê mîyannetewîyan û heqanê înan ra çiqas xeberdar ê? Gelo ma seba caardişê nê heqan çiqas têgerenî û goreyê heqanê domanan ma eşkenê înan çiqas bipawê? Domanî çerxê dinyayê neweyî de mîyanê formanê neweyanê feqîrî, cîyavînayîşî û nîjadperestîyê de ciwîyê. Tim û tim marûzê tehteyê ekonomîkî, psîkolojîkî û fîzîkî benê. Tîcaretê domanan, koçberîya mecbûrî û cîyavînayîş parê înan keweno û kes goş nêfînano înan ra. Her roje bi hezarê domanî heqanê xo yê sey cuyayîş, sihet, perwerde, ewlehî, ziwan, kultur, beşdarbîyayîş û cuyayîşê bi rûmetî ra mehrûm manenî û heqê înan yenî îxlalkerdiş. Ewro fehmbîyayîşê domantî tewranê cîya-cîyayan de yenê fehmkerdene. Ma ganî hetêk ra domananê xo rê wayîr vejîyê û înan bipawê, hetêk ra zî ganî ma înan cuyî rê hedre bikerê û seba ke ê xo aver berê paştî bidê. Verê her çî ma ganî xo vîrî ra mekerê ke ê yewek ê û bi pawitişê heqanê înan ganî ma hetkarîya înan bikerê ke ê aver şê. Ma ganî bizanê ke heqê domanan zî heqê merdiman ê. Heqê domanan mîyanê heqê merdiman de cayêko zaf taybet û zixm gênê û wazenî domanî bi rûmet, bi hûrmet, azad, têduşt û aşiti mîyan de biciwîyê. Heqê domanan kulturê heqê merdiman de cayêko muhîm gênê û seba ke nê heqî komele mîyan de qayîm bibê cayê înan bingehî. Ma ewro nê vîdeoyî hedre kenê ke. Derheqê tayê heqanê ke hetê Muqaveleyê Heqanê Domanan yê Miletanê Yewbîyayan ra ameyî qebûlkerdiş û gêrîyeyî binê temînatî ser o qisey bikerê. Û nê derheqî de malumatan bidê şima. Hêverî ma şima rê bikilmî behsê çerçoveya Muqaveleyê Heqanê Domanan yê Miletanê Yewbîyayan bikerê. Muqaveleyê Heqanê Merdiman yê Miletanê Yewbîyayeyan, heqanê domanan yê dewletanê beşdaran geno binê garantîyî û mîyanê muqaveleyanê mîyanneteweyan de muqaveleyo ke hetê dewletan ra tewr zêde îmza bîyo no yo. Muqaveleyê Heqanê Domanan yê Miletanê Yewbîyayeyan, 20ê Teşrîna Peyînî yê 1989 de hetê Miletanê Yewbîyayeyan ra ameyo îmzekerdiş. Tirkîye 1990 de muqaveleyî îmza kerd û muqavele 1995 de rojnameyo resmî de weşanîya û ame qebûlkerdiş. Muqavele wareyê heqanê merdiman de dokumano tewr hîra yo ke heqê domanan bi teferruat tesbît keno. Muqavele xo rê keno armanc ke domanê mîyanê weşî de biciwîyê, bi temamî bieşkê xo aver berê, hetê fîzîkî, psîkolojîk, hîssî, sosyal û ehlaqî ra xoser, bi hurmet, bi rûmet û bi sihet biciwîyê û aver şê. Muqavele semedê heme domananê dewletanê beşdaran wayîrê hukmî yo. Çar prensîbê bîngeyî yê muqaveleyî estê. Nê çar prensîbî nê yê. Qedexeyê cîyavînayîşî, havila pîle ya domanan, heqê cuyayîş û averşîyayîşî, prensîbê beşdarbîyayîşê domanan. Ma do nê vîdeoyî de behsê heqê sihetî, heqê perwerdeyî, heqê ziwanî û kulturî bikerê. Ma do hêverî behsê heqê sihetî bikerê. Heqê sihetî. Heqê sihetî bi muqaveleyî gêrîyayo binê temînatî. Goreyê muqaveleyî dewletê beşdarî seba weşîya domanan û averşeyîşê înan mecbûr ê ke paştî bidê. Ganî ney ra çi bêro fehmkerdene? Hetê dewletanê beşdaran ra yeno qebûlkerdiş ke ganî domanê xo birasnî şertanê sihetî yê tewr başan û dezgeyanê xizmetanê tibî û rehabîlîtasyonî ra havile bigerê. Reyna nê dewletê beşdarê ked danê ke domanî heqê xizmetanê sihetî ra mehrûm memanê. Nika zî dora heqê perwerdeyî ya. Heqo bîn o ke bi muqabeleyê gêrîyayo binê temînatî, heqê perwerdeyî yo. Bi goreyê nê heqî, perwerdeyo verîn seba pêro domanan bêpere û mecbûrî yo. Wextê perwerdeyî de ganî fikr û qabilîyetê domanan bêrî hesabkerdiş. Ganî metodê perwerdeyî bido xo ver ke domanî vera merdiman, vera xoza, vera kulturanê cîyayan hurmetkar bibê. Sewbîna zî dewlete beşdarê ganî tedbîran bigerî ke domanî perwerdeyê xo bi întizam dewam bikerê û mektebanê xo terk mekerê. Nika zî heqê ziwan û kulturî. Heqê ziwan û kulturî zî bi muqaveleyî gêrîyayo binê temînatî. Domanê ke dewletanê beşdaran de ciwîyenê, ganî beşkê kulturê xo ra îstîfade bikerê, bawerîya xo biciwîyê û bi ziwanê xo binusê û biwanê. No heqê înan ganî meyero binpaykerdiş. Dewletê beşdarî ganî paştî bidê ke domanî nê heqanê xo bi hacetanê komûnîkasyonî û bi metodê perwerdeyî ca bîya. Reyna bi goreyê muqaveleyî hetê dewletanê beşdaran ra ameyo qebûlkerdiş ke. Heqê domanan yê arisiyayîşî, wextê xo viyarnayîşî, kaykerdişî, goreyê serranê xo beşdarbiyayîşê faliyetan û bi serbestî beşdarbiyayîşê cuya huner û kulturê biyayîşî est. Nê dewletî bi hurmetî qebûl kenî û paştî danê ke domanî bi asanî bieşkê cuya hunerî û kulturê de ca bigêrê. Dewletê beşdarî teşwîq kenê ke domanî wextê xo ra îstîfade bikerê, bieşkê biarisiyê û firsat bivînê ke Faaliyetanê kultur û hunerî ra para xo bigerê. Peynî de ma wazenê ney zî vajî ke ma ganê meewnîyê statuyanê pî û may yan zî warîsê domanan ra û ma ganî heqanê domananê ke vengê înan birîyayo bipawê û ma bi xo bibê vengê înan. Her doman dinyayêk a û pawitişê heqanê înan yê bingeyînan wazîfeyê ma yo.